Kes nikare vê keçikê rawestîne. Boksêrên xort bi zorê xwe li ber derbeyên wê radigirin. Berfîna 13 salî tenê di pêşbaziyên fermî de bi keçan derdikeve rîngê. Di hemû rahênanan de tenê xort derdikevin pêş wê. Dema dibêjin boks navê Mehmet Ali Clay an jî Mike Tyson tê bîra her kesî. Lê kî dizane piştî çend salan belke navê Berfînê di zimanê her kesî de be ji ber ku Berfîn dibêje şêr şêr e, çi jin e, çi mêr e. Berfîn li malê nehêle kesê din fireqan bişo an jî paqijiyê bike. Rast e hêj firavîn ji bo tewayê malbatê çênake lewra ji patina xwarinê re dem pêwîst e. Ew jî kêm bi destê wê dikeve. Sê xwişk bira kin ewna. Lalî xwişkê xwe jî dike, lalî dayika xwe birê xwe jî dinêre. Gunê min pê tê ciyê tê xay dike hinekî gunê min pê tê. Lê em hez dikin bira be çêmpiyon bilind be serbilinda me ye. Mal de îştê şixul lalî dayika xwe dike, lalî pîrka xwe dike, şixulê xwe dike. Çi dike? Fera xwe dişo, malê palîsos dike. Devra sparsimêne mal de jî qîza malê ye. Malbata Îbrahîmovan salan 1990 ji ber şerê Qerebaxê ji Ermenistanê reviye û li gundekî Krasnodarê bi cih bûye. Ew debara xwe bi kiştûkaliyê ve dabîn dikin. Pêra jî mezinên malê giringiyekê pir zêde didin bi xwendin û pêşveçûna zarokan, bi taybetî jî werzişê. Murad bavê Berfîn bi xwe boksor e. Lê ji ber pêwîstiya aboriyê malbatê dev ji boksoriya profesyonel berdaye û berê xwe daye zeviyan. Orta şeş meha de bû bajarê çempiyonê bajarê Krasnodarê. Hanî naka jî pênc sal e meş dibe. Hanî çempiyonê bajarê Krasnodarê girt cihekê paşê herêmê Krasnodarê çempiyonê cihekê girt. Çempiyonê turnîra milet nav milet cihekê girt. Hanî naka jî karê çempiyonatê Rûsya dikin. Berfîn şagirda pola heftan e. Li gorî nêrîna wê xwendin û werzîş ne asteng in li pêş hevdû. Ya sereke ew e ku bernameya roja xwe rast plan bike û pê re pêgir be. Berfîn dibêje ji bilî wergirtina medalyayan Bokserî di jiyanê de jî bingeha xwebawerbûnê ye. Bi taybetî jî ji bo keçan. Rojek bû anya çibû meytevê rezî gerdekek hebû anî hinda porîm koş kir anî paşê min gilîkek nerind got anî ez jî hêz ketibûm dayî da pozê pozê keşt xûn bû anî çû ca mama xwe giriya bira qur jî bi zava nişto qîz dikarin pozê meriva xûn bikin. Berfîn her roj herî kêm du demjimêr bê rawestan rahênanê dike. Divê ta destpêka pêşbaziyên şampiyoniya Rûsyeyê bigihîje forma xwe yê herî bilind. Ji xwe rahênar hêviya xwe di nava tîmê de herî zêde bi Berfînê ve girê dide. Berfîn heyrana boksê ye. Şev roj behsa boksê dike. Boks xewn û xeyala wê ye. Gelek bi disiplîn e. Xeyala wê ew e ku bibe şampiyona olîmpiyatê. Ji xwe armanca min jî weke rahêner wisa ye. Em bi hev re bi çalakî bi rev vê armancê we diçin. Bêguman piştgiriya herî mezin serokê vê akademiya boksê dide me. Ew bi xwe jî kurd e, Têmûrê Wezîr. Ew her wiha serokê Federasyona Boksê ya Herêma Krasnodorê ye jî. Her cure alîkariyê dide me. Hejmara jinên bokser li cîhanê zêde nîne. Di nava jinên kurd de jî hema bêje qet tune ne. Lê her ku diçe di hemû beşên werzîşê de jin rikaberiya mêran dikin. Berfîn jî êdî biryara xwe ye riya jiyanê daye. Pir pê bawer e ku piştî sê çar salan ew ê dê weke yekemîn keça kurd ji podyûmên olîmpiyat an jî ya çempiyoniyê cîhanê ala Kurdistanê bihejîne. Kamişedadê Rûdaw, Krasnodar.